أهلا وسهلا بكم جميعا، مؤسسات الإدارة الذاتية، الأحزاب السياسية، القوات العسكرية وقوات الأمن الداخلي. Ji dosyekî taybet ev dem û hemî demê we xweş bin temaşevan û bînerên Star FM. Temaşevanên hêja di 23 Kanûnê de careke din dewleta Tirk a dagirker bi belafirên keşfê û bi belafirên şer êrişê xwe li ser herêmê Bakur Rojhilatê Sûriya daye destpêkirin. Ev yek ji stasyonên ku bûye armanca dewleta Tirk li gorî ku wê di dîmenan de were diyarkirin sedema van êrişan ev stasyon ji xizmetê hatiye derketin. Ev ne cara yekem e ku dewleta dagirker vê stasyonê dike hedef. Berovajî wê ev cara siyemîn e di vê salê de dewleta Tirk êrişê bi vî rengî li ser binsaziya herêmê pêk tîne. Ji 23 Kanûnê heya vê kêliyê êrişên dagirkeriya dewleta Tirk nesekinîne. Di van êrişan de binsaziya herêmê, saziyên xizmetguzarî û çavkaniya jiyanê dike hedef. Ji kêlekekê de êriş, ji kêlekekê de berxwedan û tekoşîn. Îro li navçeya Tirbespiyê bi dirûşmeya Na ji dagirkeriyê re dem dema parastina şoreşê ye. Di cihê ku dewleta dagirker topbaran kiriye, konê berxwedanê hate vedan. Em ê bi hev re derbasî nava vî konî bibin. Helwest û nerîna gel ji bo van êrişan çi ye? Her wiha sozeke bi çi rengî didin? Em ê di dosya xwe îro de bi hev re nas bikin. Hêza miletê me istihdaf dikin. Baweriya miletê me istihdaf dikin. Belê bînerê me hêja niha ji yek ji rêveberên hêzên parastina civakî li gel me hazir e. Em destpêkê helwesta wan nas bikin ya dîtir jî erk û berpirsyariya dikeve li ser milê wa di vê qonaxê de çi ye? Destpêkê birêz Asya ji bo we dem baş. Ya dîtir em helwest û nerîna we her wiha erka ku dikeve li ser milê we de wek hêzên parastina civakî di vê qonaxa ku em tê re derbas bin ku êrişên dagirkeriyê bê navber li ser vê xakê dewam dikin. Em jî bi xêr hatina we de dikin serî de û em sersaxiyê ji malbatê şehîda re, şefa acil ji birîndar re jî dixwazin. Weke ku em dizanin zaten HPC, HPC jî ew jî weke dibêjî civakê ye, erkê wê nake, parastina civakê ye, rêxistinkirina civakê. Bi rastî yanî ne îro ev êrîşê hene dewleta Tirk ser me ne. Ev ev 11 salê wê nake ev êrîşê wê ne berdewam dikin bes em dibînin ro bi ro zêdetir dibê. Ew zêdetirbûna ku êrîşê wê ser me giran dibe ji ber ku tengavbûna wê nake di nava wê bi xwe de. Di Tirkiyê de tengav dibe dixwaze xwe bide nîşan û ew heye. Ya dî jî ev êrîşê ku îro di roja berdewam dikir encamê serkeftina gerîlayê me ku îro li Zapê û Metînayê derbê herî giran li dewleta Tirk xistin û kelaşê xwe bi cih vehiştin yê ku şewitandin da ku nedê xuyakirin û hewqas Cendirme ew esker ji me hatine kuştin bes her kesî weke dibê de hate xuyakirin û çiqa eskerê wê nehatiye kuştin mecbûr bû ku û xwe bidê xuyakirin ji gelê xwe re ji dayikê qatilê xwe re ê ku zarokê wan kê hatine kuştin dane kuştin jî bidê xuyakirin bêje û va ez îro ez ser xwe me êrîşî bajarê me dike dema êrîş dike êrîşekî hovane dike êrîşî pêdeviyê jiyanê dike bi rastî me ev di ti qanûnê dinyayê de me nedîtine îro tiştê ku gel ser jiyan dike êrîşê wê dike yanî bunya tehtiyê dike weke meselen kahrebê dixê li avê dixê li nan dixê cihê nan dixê cihê genim dixê heta tiştê ku xwe yanî gel ser jiyan dike li hemûkî dixê ev tê nîşandan ku inu Bê yanî ne li hişê xwe ya êrîş dike. Di milekî de xwe dê xuyakirin û bavê her kesî ya. Bi her kesî re naxwaze kes êrîşî kesî bike, zaroka qetil bike. Ew êrîşî mesela tiştê ku tê xwestin êrîş dike û li milekî de ew xwe wê dike. Ev kon zaten ev konê ku îro me daniya ev em dine nîşan ji dewleta Tirk re. Xwe min jî dixwest ez vê bipirsim birêz Asya. Ev kon û bi taybetî li cihê hedefa ku çêbûyî hûn mesajeke çawa didin dagirkeran? Ev kombûna me îro ne ku li vî bajar tenê weke di ser asta Bakur Rojhilatê Sûrî yanî ev konê ku îro me li cihê ku lê xistiye û zaten dih hê dema ku şer berdewam bû me daxuyanî jî da me di vir de da ev ev çi nîşane jê re em dine xuyakirin yanî weke mesajekî jê re çênin em ne ma ji te ditirsin ne ji topê te ditirsin ne ji teyarê te ditirsin tu li ku dê şer bikê em li ku li wir hene. Em wekî gel wê dê hene ji ber ku îro em bêjin em gel xwe diparêzin. Em îro gel yanî em nema weke berê em axa xwe diberdin ji te re. Em nema koçberiyê qebûl dikin. Em ê ber xwe didin ji ber ku evê ku îro gihane asta şehadetê kî ne? Zarokê me ne. Gelê me ye. Wexta ku îro min wî gelî li wa zaroka li wa şehîda xwedî dernekevin çi mana û cuda me ye? Em ti care weke gel qebûl nakin û em ê li vir jî bin. Yanî êrîş bikê nekê her wa li ku dê êrîş dikê em li wî derê hene. Em bersivdayîna me ji bo wê ne. Rast e teyarê me nînim êrîşî te nakin bes rihê şoreşgerî, rihê welatparêziyê bi me re heye. Ev besî me ye ku îro li hemberî teyarê te em disekinin, li hemberî êrîşê ku di ser vî gelî dike em disekinin. Ev bersivdayîna esasî ji bo me ye. Belê bînerê me yek ji çalakvanê ku di bin vî gonî de cih digire birêz Hediya Şemon ha li gel min e. Em helwest û nerînê wan nas bikin. Destpêkê birêz Hediya ji bo we dem baş, ji bo karê we jî serkeftin be. Em helwest û nerîna we her wiha armanca dayîna vî konî ji we nas bikin. Dem baş ji bo we jî ji xwe weke tê zanîn dewleta Tirk ya dagirker ev beriya du roj e dîsa em bijin ev ne cara pêşiya yanî ev çend car e ku Seraserî Bakur û Rojhilatê Sûrî bi taybet jî wekî bajarê Tirbespiyê tê hedefgirtin. Em bêjin binesaziya ya vê bajarê tê hedefgirtin wek em zanîn jî îro niha em li Heqlê Oda ne. Heqlê Oda jî ku hem cihê neftê ye hem jî cihê kehrebe ku milet jê îstîfade ke îro ew bû ew jî bêhtir bûbû wekî armanca êrîşên dewleta Tirk beriya dişeve. Ji xwe wekî gelê bajêr hemçikê helwestê xwe zelal kirine ku ne cara pêşiya ku helwestê gel hatine zelalkirinê gava ku êrîş tên kirinê lê vê carê em karin bêjin vê carê dijwartir bûn êrîşê hatîn ser bajêr hem em bêjin Qamişlo, Tirbespî, Dêrik yanî seraserî Bakur Rojhilatê Sûrî em bêjin êrîş hatin kirinê. Em karin bêjin hedefa dewleta Tirk ji xwe va êrîşa jî yek jê ku herêm ji xelkê xwe hemû vala bibe ya din jî binesaziya ku em bêjin milet xwe ser jiyan dike av, kehreba em bêjin sûtemenî hemû çik jî ku kêm bibe ev jî bêhtirî deriyê koçberiyê li herêmê veke ji xwe armanca wî jî ku herêm vala bibe bêhtir karî bê dagirkeriya xwe ser herêmê zêde bike lê em bînin ji şeva pêşî heta ku roja îro Wekî bajarê Tirbespî wekî gel ser piyayê hem meş hem daxuyanî hem jî îro jî konê çal e. Birêz Hediye dixwazim vê jî bipirsim li kêlekekê êrîş li kêlekekê berxwedanî û tekoşîna tê meşandin helwest an jî parçekê gelê Bakur Rojhilatê Sûriyê li hemberî va êrîşa çi ye? Xwe em karin bêjin helwest yek a ku li hemberî hemin cûreyên êrîşa jî em li ber xwe bidin yanî tekoşîn û berxwedan esas e ji me re. Ji ber wê jî îro wekî bajarê Tirbespiyê me konê çalakiya li vê derê vegirtiye di Heqlê Oda de ku ew jî bûbû cihê sereke ê hedefa êrîşên dewleta Tirk ji xwe îro ûn jî bînin milet li vê dê hazir e miletê bajarê Tirbespiyê bi hemû pêkhatiyê xwe helwestê wan yeka dilkî bi devkî yanî vê êrîşa qebûl nakin bêjî em ê li ber xwe bidin ew çiqasî jî êrîş bike em ê li ber xwe bidin ji ber ku Ji dervey berxwedanê li pêşiya me nîne, yanî divê em jî wekî çilo îro şervanên me li çiyayên pîroz û derbgên derbê giran li dewleta Tirk dikin îro em jî berxwedana xwe zêde bikin. Ji xwe em karin bêjin çiqasî ew li çiyê de binkeve li vir jî êrîşê xwe ser gel zêde ke lê Baş bera baş zanîbin hemin jî dewletên ku destê xwe dane dewleta Tirk ku îro va êrîşa pêk tînin ser gelê herêmê, gelê herêmê jî soza xwe daye ji xênî tekoşînê û berxwedanê nake ê bibin yek bi şervanê xwe re çîl li vir be çîl çiyê be îro em ê bi şervanê xwe bibin yek ji ber ku dema azadiyê hatiye dema ku ev gel bi rehetî jiyan bike hatiye ji ber wê kê jî em bêjin ji xênî berxwedanê tekoşînê li pêşiya vî gelî nîne. Gelek. Belê bînerê me yê ezîz ji xwe niha jî yek ji çalakvanê ku di bin vî konî de cih digire li gel me hazir e. Em helwest û neriya nawa nas bikin destpêkê birêz Minteha ji bo we dem baş. Armanca lidarxistina vî konê her wiha mesaja ku hûn dixwazin bidin dagirkeran çi ye? Ser çava û sera hûn hatî. Bi rastî em hemû niha îro li vir kom bûne. Em mesaja xwe digihîne dewleta Tirk û hemû dewletên ê pêra alîkar ê ku rengê kesk didinê de bêjin yanî bi muwafeqa wa ye teban yanî alîkar in pêra xwe ta ne alîkar ba ne dewleteke ku xwedî erd, xwedî hêz, xwedî dewlet gereka yanî hemû kesî nikarîbana teyarê xwe derbasî hundirê wê dewletê bike. Bi rastî em bêjin dewleta Sûrî jî niha dewleta Sûrî jî em bêjin dewleta Sûrî nav xwe dikê dibê ez dewlet im, ez xwedî hêz im, ez xwedî xisûsiyet im. Wek dewlet êrîşî welatiyê wê dike, êrîşî menşeatê wê sînaî dike bêdeng e, bêhis e. Dewletê dinyayê jî bêhis in, bêdeng in. Bes roja roj de me xeta sêyemîn girt. Me rojekê pişta xwe ne bi dewleta Sûrî qewîn kir, me ne bi dewletê ê derdora me ew dewletên Ewropî ê ku em bê hilfê NATO ne ê ku dibê em dewletên hiqûqparistin ê însanan ne, me pişta xwe bi wan qewîn nekir bi rastî. Timî me pişta xwe bi xwe qewîn kir, me bi hêza miletê xwe qewîn kir, me bi hêza şervanên xwe û quwetên xwe yên eskerî qewîn kir. Me bi rihê azadiyê, me bi wî rihî xwe xwe da pêş, me xwe îsbat kir wek miletên di nava Bakur û Rojhilatê Sûrî de. Em bin vî konê çalakiyê îro hazir dibin. Em dibêjin em banga xwe digihîne dewletê dinyayê, em di wecihê dewleta Tirk de disekirin, em dibêjin tu êrîşî me dikê, tu êrîşî weke dibê nanê zarokê me dikê. Ev derên menşeatê me yê sînaî yê îqtisadî yê ku tevî jî de êrîşî me xwarina miletê me dikê. Nizanê ku miletê me ne ew miletê xwarinê ye. Yanî timî xwarin çavê me de ebeden jî heta zarokê me jî xwe ser wî esasî ava kirine ino ew tiştê ku ew fikir dikin ino em pê ve girêdayîne em pê ve negirêdayîne em bi hêzê xwe ve girêdayîne em fikir û felsefa serokitiya xwe ve girêdayîne em hejîkirina welatê xwe ve girêdayîye yanî em karin bê xwarin jî bimînin em karin gelek zurfê zehmet û gelekî ji hal û xirabtir de jî kurda xwe jiyan kiriye yanî kurd bi hêz in kurd Yanî hişêkirina wa ji welatê we re daye ser xwarinê û ser avê û ser nan. Ji ber wilo çiqa êrîşî me bikê îrada me naşkênî. Çiqa êrîşî me bikê me natirsînî. Yanî wexta ku em zarokê xwe dikine pêşiya şer de û em li vir tên. Em di konê çalakî de zarokê me niha di pêş de ne, di întîşara de ne. Cihê şer de ne, em li vir bin konê çalakiyê ne. Em pişta wa digirin, em pişta hêzê bazê çiya digirin. Heta xortê me, gerîlayê me yê serê çiya şer dikin, zarokê Rojava şer dikin, di YPG û YPJ'ê de û di gerîla de şer dikin, tirsa me nîne. Tirsa me nîne ji ber ku tirsa me nîne ji ber ku yanî pişta me qewîn e. Em xwe bi wê qewînbûna xwe em xwe jiyan dikin, em xwarin û nûnan dikin. Ne em bi cihê ard û genim û mazot û avê em xwe mazot û mehrûqata em xwe jiyan dikin. Em xwe bi hêza xwe jiyan dikin. Em xwe rihê welatparêziyê em xwe jiyan dikin. Ji ber wilo em natirsin. Tu dibînî va hevalê me Seîn hal vê derê hazir in. Miletê me Seî hazir e. Em jiyana xwe tebîî em derbas dikin. Bila mirineke bi şeref û namûs bê. Ne mirineke ku em xwe serê xwe ji dewleta Tirk re û xêr dewletê dinyayê ê ku êrîşa bêne ser me em ji war bitewînin. Belê gelek spas dikin û ji bo çalakiya we jî serkeftin. Serkeftin ji we re jî û ji karê we re jî û ser çavan ser hev. Ev êrîşên ku niha li ser heremê me têne meşandin ji ber ku em li vê derê rast in. اليوم نحن جايين على خيمة الاعتصام الخيمة التي بنيت في مكان شركة عودة التي استهدفت منذ أيام على البنية التحتية استهدفوا المكان مكان المازوت والمكان النفطي لأجل يأثرون على الشعب واستهدفوا مكان المياه واستهدفوا مكان الغاز ولكن لم يستفيد شيء من هذا الشيء اللي سواه الفاشية التركية لن يستفادون من أي شيء يسوون أحداث في هذه المنطقة منطقة روج آفا استهدفوا البنية التحتية استهدفوا المدنيين استهدفوا المناطق استهدفوا الأفران رغم هذا الشيء نحن ما نخاف من هالشيء كل الشعب إيد بإيد والشعب كله واحد ما في تفرق لا بين كردي ولا سرياني ولا عربي نحن شعب هون ديمقراطي الشعب هذا واقفين ضد الفاشية التركية نحن ما يهمنا أي استهداف يسويه الفاشية التركية رغم أي شيء يسوي إذا إجا على المدنيين ولا العسكري نحن كنا واحد ولا المناطق المستفيدة منها الشعب راح نعمرها ونبنيها نحن ما يهمنا أي شيء تأثير يسويها الفاشية التركية اليوم يخرب ثاني يوم نبني لأن شعب واحد وإيد بإيد واليوم نحن بخيمة الاعتصام رغم لسه استهدافات وطيران وما نخاف منه ونحن معتصمين اليوم في شركة عودة وما نخاف وراح نواجه الفاشية التركية والفاشية التركية لو ما تعرف مقابلها مقابلها فدائيين ونحن اليوم كلياتنا ايد وحدة وتعرف انه مقابيله قوة. قوة كبيرة ما يجي علينا بالطيران، خلي يواجه مثل ما عندنا بنات يواجهن بس لا يواجهن طيارات أردوغان. اليوم نحن احنا كشعب ما عاد يهمنا شيء وما نخاف. اليوم نحن ندافع عن أرضنا وعن شرفنا وعن وطننا. اليوم ما يعني أي شيء يصير على هالمنطقة راح نوقف بهالمكان وما نتحرك من مكاننا وندافع عن أولادنا وعرضنا وعن منطقتنا، وما تهمنا أي شيء هجومات من الفاشية التركية. شعبنا ما راح يتحرك له رمش. بله تماشاوانê me ji xwe hîn em helwest û nerînê jinê got bin vê çalakê de cih girtine dewam dikin. Niha jî dayikek li me gel me hazir e. Ev dayik ji bo va êrîşa çi dibêje, her wiha ji bo vî konê jî çi dibêje ya di destpêkê ji bo te dem baş. Em helwesta we li hemberî êrîşê dewleta dagirker ku ji 23 kanûnê û heya vê kêliyê êrîşî wî li ser herêmê dewam dikin, binsaziya herêmê cihên gaz, kehrebe, av û her wekî dîtir dike hedef di nav de xeste jî ku çênabe di cîhanê de xeste werin hedefgirtin. Lê dewleta Tirk ve hemî qanûna binpê dike. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Em dibêjin ji xwe pêşî em dewleta Tirk şermezar dikin. Bi hezar carî şermezar dikin. Em dibêjine dewleta Tirk te çiqa êrîş bike, te çiqa şehîdê me bidê, te çiqa mafê me bin bike, ji xwe em ê ser piya bin. Em weke dayîk em ê ser piya bin û em malê xwe de narûn û em ê li kolana bin. Em dibêjine dewleta Tirk te mafê gel tu bin piya dike. Te seydeliyê însanê nexweş, mişteşfe, te çi ye, tu cihê xwarinê, tu cihê mazotê, temam ê gel e. Em weke jin em dibêjine her mafekî mirov e, her însanekî li dinyayê hey, hey dewletekî hey ku xwe mafê mirova dibîne, em dibêjine wana kê. Em wacibê xwe rabin, we guhê xwe girtiye, we xwe ker kiriye. Hûn vê miletî nabînin, hûn va şehîda nabînin, hûn va dayikê keza bi şewitî nabînin. Em dibêjine heta niqtek ji xwîna me heye em ê li dû şehîdê xwe bin, dû serokê xwe bin. Em erda xwe naberdin. Tu çi qame bikujê, tu me çi bikê ji me em dev ji erda xwe naberdin, erd erda me ye. Tiştekî te tê de nîne, nem ji te ditirsin, nem top û teyarê te ditirsin. Em dibêjine her kesî rabine ser piya, em ê li kolana bin. Heta ku em mafê xwe bistênin, em serokê xwe ji hepsê derxin. Yanî ji bo vî konî çi dibêjin ku di cihekî hatî tobarankirin de ev kon hate vedan? Aha. Em binî vî konî, em dibêjin em ê li binî vî konê xwe bin, em ê întîsafê kin, em ê heta çima cihê her tiştê me ye, ê milet a. Ji bo çi tu vanakê mafê milet tu bin pê dikî? Em dibêjin heta em qebûl nakin, em ê ser piya bin heta nuqtek ji xwîna me ye, em qebûl nakin. Gelek spas, saet xweş. Belê bînerên hêja, temaşevanên ezîz di helwest û nerînê va jina de jî hate diyarkirin ku ew ê heya dawiyê li vê xakê bin, li hemberî hemî cûreyên dagirkeriyê li ber xwe bixin. Bînerê me em bi hev re derbasî nava konê çalakiyê bûn, helwest û nerînê jinan çi bû me bi hev re nas kir. والعالم لاستقبال عام جديد يحمل إليهم السلام والأمن والطمأنينة.